Evdemî ku hemî welat di cîhanê hewl didin rê li ber belavbûna vîrusa koronayê bigirin, bi hemî şêweyan rêkarên xweparastinê yên tund encam didin. Lê tanha hejmara qurbaniyên korona ber bi zêdebûnê ve diçe. Hejmara qurbaniyan 16,000 kes derbas kir. Lê hejmara kesên ji koronayê rizgar bûne jî gişte zêdetir ji 100,000 kesî. Li gorî dawîn amarên Wezareta Tendurustiya Cîhanî derbarê vîrusa korona lê derdora cîhanê 16,491 kesî jiyana xweş destdaye. 378,394 kesî bi vîrusê koronayê ketine. Her wiha hejmara kesên ji vîrusa koronayê rizgar bûne gihîştiye 101,584 kesî. Li Herêma Kurdistanê jî hejmara kesên ku bi koronayê ketine gihîştiye 77 kesî. Li Iraqê 287 kes bi koronayê ketine. Her wiha 62 kes ji korona rizgar bûne û 23 kesan jiyana xweş destdaye. Li Sûriyê tenê yek rewşa jiyancdestdanê bi fermî hatiye ragihandin. Zêdetir ji 7 kesî di bin çavdêriyê de ne. Lê nûnerê Rêxistina Tendurustiya Cîhanî dohragihand ku rewş li Sûriyê pir metirsîdar e. Sedema neragihandina rewşên ketina bi koronayê li deverên jêr destê rejima Sûriyê ew e ku tanha piştgirîn awayekî pir kêm tê kirin. Li ser asta cîhanî li Ewropayê bi giştî 10,058 kesan jiyana xweş destdaye. Piraniya xwe li İtalya, İspanya û Fransayê ne. Hejmara kesên ku rastî koronayê hatine li Ewropayê gihîşte 184,138 kesî. Fransa bilindtirîn hejmar dê qurbaniyan de ji destpêka vê nexweşiyê tomar kir. Tenê roja duşemê 186 kesan jiyana xweş destda. Hejmara giştî ya qurbaniyan gihîşte 806 kesî. Her wiha 3,176 kes bi koronayê ketine. Bi van encaman Ewropa dibe cihê herî bêhtir ku vîrusa korona bi rejeyeke bilind lêv belav dibe. Qurbaniyan jî encam dide. Tevî hewlên gelek welatan li cîhanê ji bo dîtina çareseriyekê ji koronayê re lê tanha çareserî nehatiye dîtin. Tenê ya baş ew e rêkarên xweparastinê werne cîbcî kirin. Alî Umar